Thamir Ilyas Xidir tu bi xêr hatiye stûdyoya me Dengê Amerîka. Zor spas, memnûn. Thamir tu bi rêveberê rêxistina Humanity li Duhokê. Çê me piçek behsî rêxistina xwe bike. Belê, Humanity rêkxiraw wekû dibêjin rêxistin me dest pê kir wek me bi xwe dest pê kir ewilî piştîngî min dest pê kir wek grûp me hindek heval xir kirin. Me nav kir Humanity yan ku mirovayetî çunku em çi ferqê nahîne naêxîne navbeyna her ayînek hebit her kesekê pêdivî bit me hîç elaqet pê ve nîne ka carê çi ayîn e an çawa ye ka car pêdivî ya wî çi ye em dê mihawelekê em bo re bigehênîn. Me çend heyvek aşol kir wek grûpek piştî hingî me dest pê kir em bûyne rêkxiraw me bi resmî yanî nivîsî hate tomarkirin Kurdistanê. 11 11 2014 me îcaza xwe wergirt. Piştî hingî me dest bi karê xwe kir me nêzîkî 20 rêkxirawê biyanî ya ku dibêjin international me ya digel kar kiriye danûke. Nûke jî me projeyekê mezinê heyî berdewam e digel rêkxirawa Mission East ya Denîmarkî. Me şeş senterê heyîn me senterê em bêjinê Child Friendly Space and Psychosocial Support for Women me nêzîkî 23 endamayê heyîn ev em bêjin bi kar dikin. Tiştê herî giring ew em bêjim ku em bi tenê grûpekî volunteer ne yani em tenê xwebexşîn em vî şolî dikin. Yani birêveberê vê rêxistinê bo xêra bo xêra xwe vî karî dike nebû para. Belê me me hiç ratibek nîne em neku em neşên gelek gelek fırsa dest me ketîne bes me ne ew ê dîkîne me ne wergirtîne me dayne hindek kesê diye da bitir xelk jî me zêde bitir rêkxirawa me bi tenê hindek mesarîfê besît em yani em serf dikin bo endamê xwe ev ê gel me rojane têne dewamê. Wekî dî jî em hemî talebey ne yani em em hemî vî şolî bi rêve dibeyn û em dewama xwe jî bi rêve kulliyet xwe jî bi rêve dibeyn. Yaş min ve tiştekê baş e ku bitir talebe dê sehkene me bitir dê şên vî şolî ken çunku welatê me pêdivî hindê ye rastî. Xelkê me pêdivî hindê ye ku hindek kes hebin wek em bêjin demeka manewî bi wan çêbit ku bizanin grûpekî grûpekî talebayê heyvî şolî diket. Me kuliyê jî me ev şoleyê kirî, me gelek carî kuliyeya paqij kirî, me gelek projeyê dikirîn, bes wext wekû bîne rêkxiraw tişt bitir bine resmî, tişt bitir diyar bin. Humanity ez nizanim bo te çi bêjim û çi nebêjim, me me gelek ya kirî rastî. Bo min destpêkê bêje rêxistina we çalakiyên we çi ne? Haliyen me me meşruekê hey rastî keyfam gelek bî meşruî dit her çend tiştekê besît e bo zarokan dikeyn em bijnê the colorful children yan ku zarokê renga û reng. Em renga dibeyn qelem û wereqa û tiştê wisa dibeyn em wê delî vê dene zaroka ku hestê xwe diyar kin bi rêka resimkirina tiştekî. Gelek dê tiştekî çêket yani carek ez gelek müteessir bûm bi zarokekî. Şeklê zelamekî çêkir, me got ev çi tişt e yani te bo çi ev çêkiriye tu şey darekê çêkey seyarekê çêkey got ez ê babê xwe tînime ber çavê xwe yê bêsemiyan bû ev xwe. Yani gelek zarokê heyn her rêkeka hebît divên diyar kin ka carê hestê wan çi ye ew ew yani wan çi ihsas heye ku her tiştek bête kirin di jiyana wan de. Ve ca ew projek projeyê me ye wekî dijî me me sê senterê teyin bo zaroka sê senter bo jinka me yê teyin tiştê herî giring vê yani her kesek bizanit ev rêkxirawê international tên kar dikin def me karê wan yê mehdûd el cihekî karê wan yani hindî em bêjin eman û tiştekî wisa hebît el cihekî şêrên wê rê jê dikin bes ev cihê pêdivî gelek ew cihin ev ê hemî kes neşêt biştê em wek mîthal em şên bêjin çiyayê Şingarê. Çiyayê Şingarê yani 1300 û tiştek xêzanê li wêrê, nêzîkî 10,000 mirovayê li wêrê. Her kesek neşêt bişte wêrê, her kesek newêrî çunku nêzîkî 20 û tiştek kîlometra bi tenê ya dîrî Daişê ye rexêdiyê rexêdiyê çiyayî. Baş e di nerîna te de tu dibînî ku rêxistinên navnetewî bêtir alîkariya kempa dikin ji xelkên ku li ser cada bin? Ez bînim bera bitir hosa ye. Hindek hindek rêxistinê heyn tên kar dikin bo evan kesên dervey kempa. Bes pa her ca her car cihê yanî şolê wan ê tehdîd kiriye bi tenê tişên harîkariya grûpekî tenê bikin belkî de'ma wan hinde belkî ew dijî. Ev rêkxirawê dî ev yê hên kar dikin daxilî kampa ez wan neheq nakim. Xelkê daxilî kampa yê pêdivî ye xelk gelek ew dî ye û bi tiriyê muntezem e yanî meselen navê wan cihê wan hemî reqem in hemî xêvet in hemî tiştê tosan e hemî tiştê mureteb e çû çû zehmetê tê re nabînin. Bes her dîsa ez dibêjim hindek kesê heyî ji derve cihê wan van kampa nîne belkî vê tiştek bo wan bête kirin. Vêca êkiş taybet yanî tiştê taybet ku rêkxirawa Humanity diket me nêzîkî 100 heta 120 volunteer hên yanî xwebexşa me yê heyîn daxilî kampa û xaricî kampa. Ew bitir harîkariya me dikin ku melûmata bigehîne me her kesekê pêdivî bidil erdekî pêdivî çi tiştî bît me gelek kesên diyê heyn yanî harîkarin gel me baweriya wan me tê çi gozanin eve grûpekî gencaye vî şolî dikin yanî اهتمامê hina de ne hindê ku meselen parek be tiştek bit bi xwe rakin an tiştê wisa simeta me ya diyar bû li mintaqê hemî zanin gelek rêkxirawê heyn eve çend sal e tomar kirî belê pa nav û dengê wan wisa diyar nebûye wek nav û dengê rêkxirawa me derketî. Baş e tu dibînî ev penaberin ji Şingalê hatîn. Rewşa wan baştir dibe û hêviyek heye jiyana xwe jiyanek normal berdewam bikin yan tu dibînî ku wek xwe mane? Heger ez behsê awara bikim êkcar xelkê Şingalê ev 38 heta nû ez di nav da me rojek newergirtiye wek istirahe bixwe hindî em ê di nav wan de hindî pêdiviya heyî me pê çê bid em harîkariyê pêşkêş bikin. Ya ji min ve pîç pîçe wez'ê wan ê daxilî kampa de baş neyê baş e bes baştir e ji ewilî çunku me kampe nebûn tiştê tosa gelek nebûn nûke li wêrê wez'ê wan heta hedekî baştir e bes hêşta pêdivî ye. Zad ev sibehê zivistan e gaz e yanî hinde tiştê heyîn ne bi min û te ye yanî bo me pêdivî ne heger ew tişt nebin yanî neşên bijîn. Tu jî wêrê zarok in tu jî wêrê kalemêr in jinê mezin in bi emrî yanî heve heger tu zanî pêdiviyê zivistanê meselen nebûn dê çawa jîn. Nûka havîne wez'ê wan gelekê xirab e sibehê bide zivistan her wisa. Em neşên bêjin wez'ê wan ê baş e em neşên bêjin hindê xirab e jî. Di nerîna te de ev kêmaniyên li penaberên Êzidî çê dibin ji çi tê? Ji hikûmetê ye yan ji rêxistinan e? Sebaret hikûmetê em hemî zanîn hikûmeta qeyraneka darayî de mirov neşê yanî gazindeka wisa jê bike tu bo çi vî tiştî nake yan tu bo çi vî tiştî bikey. Şerê yanî hikûmeta me jî ya şerê rêkxirawekê diket hemî cîhan jê tirse dest bêjim. Kesî neşiyaye xwe bide ber singê wê rêkxirawê hikûmeta Iraqê xwe da paş hemiya sêlahê xwe havêtin hatin em ber singê wan rawestiyan. Rast e em ê pêdivîne bes pa tiştekê meztir jî dide kirin. Heger ew sinûrê Kurdistanê nehête girtin ji layê pêşmergeyê û layê şervana ve em bêjin. Tu wekû birêveberê rêxistina Humanity û tu nav rewşa Êzidiya de û Kurda bi giştî tu li Duhokê jî. Bele. Tu dibînî ku mirovanî ya mirovatî rola xwe dilîze û di rojek ji roja ev kesane zivrine jiyana xwe ya normal? Me wek rêkxiraw wextê me rêkxirawa xwe danayî me du meremê serekî pê hebûn. Êk jê em bo xelkekî diyar kein ku mirovayînî ya hey heger ne li dinyayê bit li welatê me heger ne li welatê me bit li herêma me heger li herêma me jî nebit li bajarê me ya hey. Çunku me dît wextê ev tişte çêbûyî li Duhokê ew her kesekî ji rexê xwe ve tiştek kir bes pa bila xelkekî dî bizanit ev tişteyê çêbûyî û mirovayetî ya mayî. Çunku em bi xwe me ferq û cudahî nekiriye navbeyna her kesekî de ye heta nûke û çi cara nabêjî çunku erkê me ew e ku em harîkariya xelkê xwe bikin. Merema duwêş rêxirawa me wekû me danayî û me ev nav bore danayî. Rojekê me ew xewneya heyî û ez bînim ez dê gehme înşallah. Em hemî pêk vecî çunku eger em bi Kurdî dibêjin destek bi tenê deng jê nahêt. Heger şolê min tenê bit ez neşêm zîzî bi rê ve bem bes pa wek tîmek wek grûpek wek rêxiraw em şol digeyn. Em dê rojek dê hêt em dê gehîne merema xwe ya duwê ew e ku her ayînek li dinyayê, her netewek li dinyayê me endamek jê hebît rêkxirawa xwe de. Thamir Ilyas Xidir, Rêveberê Rêxistina Humanity, gelek spas ji bo te. Spas bo te jî.